Mer Fatma Elî ye. Kunî bavî wî Mistefa Osman e. Em pismam dotmam in. Kurî Mestefî Şerşad e ji vî karî hez kir. Me dişande dewrê, dixwand, diçû navendê, dewrê eskerî kiribû qedandibû. Wî kurkî cîranê me Smaîlî Cimo. Navendê qedand ku me şande Stefî neha, got xwesteka min ez kem teve hevala bi me. Çû Stefî neha teve hevala bû. Berê eskerî bû. Ku wexta ku li şerê Kendalê heval hebûn şehîd bû, hicûmê kirin. Wê çaxê di pî de qurşîn lê ket, pî xwe seqet bû. Me derbas kir ku ilac bibe, merhet kir. Şerê Reqê ku ew Tirkiyê li me xist hicûma me kir. Rehet bû derbeke din derbasa Kobanê bû. Derbasa Kobanê bû dîsa Tirkiyê lê xist piştê de parçe lê ket. Di vê derkê sepetê wî de qul kirin. Nefesê xwe tê re çû dihat. Gihandine me, me kira misteşfê Orsu. Nêv hevala. Nêvî xwe Osman Osman bû, me nêvî wî kiribû Emîne. Me tê de aliç kir, me nêvî wî jina lê kiribû. Me kiribû Emîne Fatme. Me digot Emîne di misteşfê de. Me tê de aliç kir, rehet bû, derbas bû, hat li vir ke destî xwe seleh girt, li vir bû ser kontorê teyarê bû. Li Sirrînê melûmat didane teyarê. Şerê Tebgê rêzgar bû, melûmat didane teyarê. Paşê li Mimiç dîsa lê xist kontorê teyarê bûn, makîna wî de lê xistin, parçe li wî hevala ketin. Di nik de çend parçe ketinê kê mehekê li mal bû, rehet bû. Xwesteka xwe herê Efrîn rêzgar bike. Rabû çû Efrîn. Li wê derkê bû cebhe qomantan. Bû cebhe qomantan. Li wê derkê dîsa şêr de li Efrîn birîndar bû. Hîn risma xwe li ba me heye. Wî di ciya de qebzeyê xwe li ber e hevalê xwe dişîne, grûpê xwe dişîne vir û vir bon re şorê dike. A me re her roj şor dikir, a digot li vir hicûme me kirine, a digot li vir hicûme me nekirine, a digot teyara li me dixe. Digot şî kolê em çer dikin li me dixin. Cilê me derî lê bû. Cebhe qomantan bû. Mirafqê xwe hebûn. Bi cilê me derî bû rismê xwe li ba me hene. A xwesteka xwe grûpekî xwe yî çûk rakir dakete Bilbilê. Ariya ku çû Bilbilê ariya din sewta xwe qut bû got şehîd bûye. A li wê derkê got kirine erdê ye. Goristanê. Ê me got ku rokê Efrîn vegerê em ev şopê kevin her hestî wî bûn. Tişta lazim me diwalî yen î ku piştik digire vî tiştî qebûl neke. Yanî di Amerîka va diwalê derva dawê pistikekê dikin, dawê eyb merî dawê gûçkekî xwe dikin. Qeyva rihin, qeyva zdarê bav û diyan, qeyvana sepetê xwe dane dijmin e. Ma çî tirkî li ba me? Ma Sûriyê sqata nîzam bû ma çi heqê tirkî bi me heye? Ku Efrîn birin, gî milet şer dibî, gî li deran e, gî li beran e. Em careke koçber bûn çûne Tirkî, me tehm nedî, em anca riviyane vir. Em koçber bûn çûne Reqê. Destî minî seqet e, kalî sêvkê xwe seqet e. Kurî me karekî xerab nekir, bîne ve gotî namûsta xwe parast. Ê de Tirkî Xwedê zalimekî jû zalimtir bi ser dê heqê me û va şehîdê me ji wan bistînê. Berxwedan fêde bû, şêr bûn, netirsiyan. Bes Tirkî 75 teyare rakirine ser wan li wan xistin. Ku ne teyare ban ti doba Tirkî Kurdan nikom bû. Kesî va tiştan nikom bikira. Bes bi teyare û dibaba rê ledibû teyare me jî tune bû. Xwedê Kurda heye. Em hîn omdî dikin ku hîn Efrînê me vegere, em hîn şopa zarê xwe kevin, em her hestî wan win goristanê xwe kin. Ê çi bêne em dê Xwedê zalimekî ji Tirkî zalimtir bi ser dê. Ma neheqe hestî me re jî nedine me re. Ma hema qevdî pê şork nedine, ma çentî wan jî nedine me re. Ma cil û stoleke wan jî nedine me re. Ma tedî merî nikan bî şopê cinazî xwe ketayî. Herî cinazî xwe hestî xwe winî ma kesî va zilma kirî li qûlo. Jî xwe cêşel hurî xwe derbas ke ber me nêmezê. Ma tu hîn nake. Hîn wî korî dike ye. Û pişta xwe hev destî xwe kirine destî hevdî. Hev çend nakin. Dikin qîza min. Mar şengal ji to kirin. Qey namûsa Şengalê gî firotin. Ma çi heqê xwe li Şengalê ne, ma çi heqê xwe li Iraqê ne. Ma çi heqê xwe li Sûriyê ne Tirkî. Çi xwe li Tirkî? Kobanî yanî çi xwe li Kobanî. A gundeke, a şe'beke, milete, a ji xwe re bîne ew gotî ev radike ev datîne. Ma zilm û zora me li kê heye? Ez herim li derdî şehîd bî bigerim, birem hestî xwe di kudan ez hûnim. Ku ez ha cilê wî tiştekî wî hema ku ez nas dikim parçak cilê wî bibînim qebl tiştî wî her çendî wî rakim hûnim. Me dîn nedine. Ma te dî zarê me ra şehîd bûne. Te nikan bî herî ser cinazdî wan cinazdî wan rakî hûnî. Te dî me ra konî xwe bê cinaze vegirtî. Ma kesî va ti qanûn vî tişta qebûl dikin. Cezayê wan bîna ve gotî diwalê derva lazim e heqî vî kurdî bistînin. Bêlin ku em herin bibînin hestî xwe rakin em hûn in. Em talib dikin hestî zarî xwe hûn in. Em umdî dikin ku em hê hestî wan rokî hûn in. Tabi î ku li xelkê dixe û zilmê li xelkê dike û xelkê hacir dike. Cî warî wan wan derdixe. Ew îrhab e. Na miletê Efrîn gî şerit vî li kwî? Miletê Rasel'eynê gî li kwî? Îrhabê mezin Tirk e. Kesî li pêşiyê bisekine tune, Xwedê wê li pêşiyê wî bisekine, wê Xwedê zilmeke jî Kurda bîtirî ser wî de ye, ji wî re jî va tiştan namîne. Bir kes fikir neke ku hîro ji Tirkiyê re bimîne. Ji Tirkiyê re namîne. Ku ji to xûnd Kobanê de meşiya wê li Tirkî jî na bimeşe. Xwedê heqê me ji Tirkiyê bistîne. Dine bi dine be Xwedê bistîne em herin li wa hestî zarê xwe winin, li ba xwe tirbe kin em jî hebîna xwe herine ser. Karekî xerab nekirine. Em li dîna wê gotî pê bi serbilind in elhamdulillah. Şêr bû kurê min. Ne heyala xort bû. Helîm Mislem Hebeş. Medîne li mal Medîne li ba hevalan ji Berfîn. Min dî bi şehîd ket û min hewn hîr xeber ji me re hat got Berfîn şehîd ketî. Me ne laşê wê dî ne halê wê dî me tiştekî wê nedî. Serê Kobanê re wê çaxê grûpekî mezin bû. Gî dorpêç kirin bi doh top û dibavan gî hatibû. Got şehîd ketin em çûn jî cinaze tune cinazeyê xwe jî birine. Tê hêra şerqî hat û Kobanê hat û Reqo hat û li wêre gî taşte xwarin şîv raketin sibe de em gî tev rabûn û çûn. Em çû sê çar roj li wê derkevûn û dû re em vegerî hatin hîro kal çû bi silametî. Em silametî çûn hatê ê wan jî teyare ser wan de berdan. Ew jî silametî hatine mal. Em ê sifteh de çû. Ez bi xwe du caro çûm îkî. Hez kir. Berfîna min çû wê derkê kar kir, şixul kir. Gî bin erd kola bû. Ê dijmin e. Dijmin çi bike bo bike. Av disekinê, dijmin nasekinê. Em kê dijmin re bê çi? Dijminekî hovane hatiye ser me. Nêvê xwe çi? Dijmin e. No tu dijminê xwe bigirî tê çi bikî? Ne tu konî tê bihênciqînî. Tê xwînê wî jî vexwî. Kî tiro qey dijmin terorîst e? Em em li ser erdê xwe ne, axa xwe ne, milkê xwe ne, xaniyê xwe ne. Ji me geribe em jê gerîne. Ne ew hicûme me dike. Me ti cara hicûme ti derê kirî. Me ti cara der xerabe kirine. Ne ew tim ser me de tê ye. Tê were kirin em gî pêçiyan em deh pêçiyan e lê sekîne ku wî bikujin, edam kin, darxin, li sahê darxin, çi bikin xwînê hindirî me honik nabe. Ku çi bikin lê bikin. Got him dibikuje jî em jê xelos nabin, dorê jî em jê xelos nabin, em dimirin dikevine şehîdligê kevirê me rotkirin tiştek nehiştine. Ti merzel û goristanan de hiştine qurbana şehîdan bin. Tema bi hoyban e. Kurmancî fêdê dawa xwe dike. Yekê tu bê çi? Anca î jor ji heqê wan derkeve. Xwedê ji heqê wan derkeve. Meresîm jî, em meşiyan jî, em çûn derê xirabe gî geriyan jî. Nêvê bajarê wan û gundê wan em nas nakin. Me gî pêk pêk geriyan. Wî gî şervana wan ê terorîst e li ku ne? Terorîst hene, terorîst ê ku dibêjin ew terorîst in. Ma em terorîst in. Bi ozana nîvro re em gî li sere hozir bû, em gî geriyan, gî xanî, gî hujir bû, gî çadir bû, gî hatine pêşiyê me, êdî jî gî li erdê bû. Ez sê çar li wir bû rot kirim wê bê hesab bû wan. Kê min wê çazikê kê bixwaze şehîdê xwe bijimêrê lê. Ca bi dayîkan da ma. Hêl mo, toqet mo. Hîn wî hestiyê me sox hîn hîn em hev do hene. Bobalê xwe pê de gişk ya. Ev qêpira ketibû, porê dirêj dibê şirît bû, pêle sêrî kiribûn ji koş kiribû. Got ev ê şarê Cerablûsê re ji got koş kirine bi gotinê xêr sebiya. Demkê vî dijminê dikine erdê xelos nabin, dikuji xelos nabin, dirivi xelos nabin. Em kê çi bikin? Dîsa derdixin û dikujine jî û pêle qêf dikine û pê makînan jî koş dikine. Wa kes no ji me çi dixwaze? Ya dijmin e, kê em dijmin çi bikin? Wekî ku tew lê ra nebe, ra lê nebe. Em zahî ser zarokê xwe ve em hîn hukman pê din, em hîn vê bira derkeve, em hîn vê bira hebe, bira ser û berê xwe teneyî bê. Li ba min xwe wergoy. Zorê te bikuje û li pê panzêra kaşkê tu şexsê wan nebînî û zorê halê xerab xwedî kirine, gî estazê, gî ensane, gî camea standine. Çira sebî çi?